Nûnerên Rûsya û Tirkiye û Sûriye û Îranê li danûstandinên Esetana qayil bûn li ser pêkînana deverên parastî li Sûriye. Li gor rêkeftinê wê çar herêmên parastî li başûr û navend û bakurê Sûriye bêne dirustkirin, lê mîkanîzma bicihkirina rêkeftinê nehatiye aşkirakirin. Nûnerê taybet yê Netewên Êkgirtî dibêjitin rêkeftin pêngaveke bi aliyê dirust ve. Tiştê here girîng ev destpêşxerî ye, pêngaveke berew rêka rast e, ji ber ku pêkanîna herêmên parastin li çar deveran digel agirbesta bi xwe heyî, wê astê tundûtîjiyan zor kem biket. Sekreterê Giştî yê Netewên Êkgirtî di beyannamekê de pêşwazî li rêkeftina Esetana kir û piştrast kir ku Netewên Êkgirtî wê piştevaniya rêkeftinê li çarçêveyê biryarên Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî biket. Sereray destkeftiyên gera çarê ya danûstandinên Esetana lê bicihkirina wê li ser erdê û astê bawerîpêkirinê di navbera aliyên rêkeftinê dimîne cihê gumanê, herçende nûnerê hikûmeta Sûriye piştevaniya xwe bo rêkeftinê diyar kir. Komara Sûriya Erebî piştevaniyê destpêşxeriya Sûriye dike derbarê pêkanîna deverên parastî, her wiha piştevaniya agirbestiya meha dazdehan dike. Piştevaniya Îranê bi çek û şervanan bo hikûmeta Sûriye karvedaneka xurt li aliyê rikeberiya Sûriye di nav kombûnê de hebû. Rikeberiya Sûriye nerazîbûna xwe li ser beşdariya Îranê û rolê Îranê di şerê şeş salên Sûriye diyar kir û Îran bi girkirina agirê tîreyî û nijadî gunehbar kir. Em hebûna Îranê û çekdarên wê li Sûriyeyê red dikin, ji ber ku em wê dewleteka dijî gelê Sûriyê dibînin. Şerê dijî DAIŞ'ê armanca sereke ya Amerîka ye û di heman dem de piştevaniya bizavên bi dawî înana şerê navxwe yê Sûriye diket. Rûsya ragihand deverên parastî wê li berdem balafirên Amerîka ji bêne daxistin. Şareza bawer dikin zor zehmet e rolê Amerîka li rojhilata Sûriye û şerê wê dijî DAIŞ'ê bi rewşa herêmên parastî ve bête girêdan bo gehiştin bi çareseriyeka siyasî. Ez bawer dikim û wiha xweya diket ku rêkeftineka dabeşkirina rolê Amerîka û Rûsya li Sûriyê heye. Lê tirs ew e herêmên parastinê bibine deverên opozisyonê yên dûrpêçkirî. Digel hebûna armancên taybet yên her aliyekê di Sûriye de lê aliyên rêkeftina Esetana bawer dikin herêmên parastî wê jiyana sivîlan baştir biket û hêviyên vegerana mişextan bi xwe ve digirit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.